Belê temaşevanên hêja, bi bernameyeke Nûr Heqê îro dîsa em mêvanên mala we ne. Me berê xwe daye gundan e, em gund û gund digerin. Heger hûn jî meraq dikin hûn ê li pey me werin, em ê bi hev re bigerin lê em îro li ku ne? Em îro li bajarê Semsûrê li gundê Ava Spî ne. Ev gundekî di nava çiyan de, di nava baxçeyan de lê em nizanin li vî gundî çi heye, çi tune, çi dikin, çi nakin. Em meraq dikin. Me got em berê xwe bidin nava vî gundî. Heger hûn jî meraq dikin, werin em bi hev re berê xwe bidin nava gund, fermo em biçin. Xaltî me got çaxa te xêr. Xêr selame. Ez te nas kim nav te çi ye xaltî? He? Nav te çi ye? Ferîde. Xaltiya Ferîde. Tu çi dikî ha rade birtim min dît te hevalê me va xaltî me va te kelek daye kelekî heve. Hûn çi dikin li gund çi ye çi tune? Em ê çek neşte em ê. Rêke derbas dikin. Derbas dibe. Ê tu tu rûyê xwe çi derbas dikî? Mesela hûn li vir çi îş dikin, hûn çi kar dikin? Li gund çi hûn çi diçînin, hûn çi derçinin? Monge hene, basê we bike. Monge tune. Çi heye zevî heye? Zevî hene îşte. Her di. Xaltî tu hem her tim li vî gundî bûyî? Tu tim yê li vir vî gundî bûyî? Vî Bilamê bû. Tê li Bilamê bû. Navî gund we çi ye? Recew e. Recew. Recew e. Gundî Recewê tu çend yan tê li Bilamê û mala te li virê hew bû? Mala min ne vir bû. Ê li Bilamê bû. Ê ne ne dûr e, ê li virê nêz e. Bilam jî ev der ê nêz e. Bilamê yê nêzik. Xaltî te gencê xwe çi îş te kir, te çi kar te kir? Ha te şalik li xwe kiriye, min jî li xwe kiriye. Te berê çi îş dikir? Hela qaleyê berê bike. Te teşî derist, te tevn dikir. Teşî derist, me tevn dikir, me. Ez ê hîka ji te jî bipirsim, tu pirsek me. Eşe pirs ke giye bê. Eh tê bê, te çi îş dikir? Ya îşte me jî eynî hewa dikir. Ez hinekî ji xaltî va jî bipirsim. Hela min ê vê çi kiriye, vê çi nekiriye. Xaltî, nav te çi ye? Nav me Eş e. Xaltî Eş. Ê te çi kir, te çi nekir, te emrê xwe çi dil derbas kir? Me emrê xwe bi îşa de derbas kir. He. Erê. Ew îşna çi bûn qalê wan bike? Me tan kir, me taşî kir, me kivon dijand, me şa dişkinî. Em ber pêdûrî li yayliyê winî, li çiya winî. Yayle li vir Li çiya, em vira diçûnî çiya. Hûn diçûbûn li çadir li kona diman? Goma, me gom çêdikirin. Ha li goma hûn diman. Ha, em goma dimanê. Ê çend pez hewûn wexta ku hûn diçû goma yanî mesela? Hewûn pez hewû. Qantir hebûn me borê xwe lê dinan. Qantir hebûn. Erê. Ve ûna qantira de çûne yaylê. Erê. Araba tune û rê ban tune û me bi araba bi dewê re em diçûnê. Rê çetin bûn ki araba hev jê nar. Er araba nar çûn tune. Ê hûn li wê ve kon vedigirtin hûn di gomê de man. Kon vedigirtin. Me paşê gom çêkirin. Îşte heta deponda 20 sala berdê em li çûnê nivo jî em ketin em nivo nikarin tê bikinê. Yani 20 sal ku ve dest ji yoyla kişandiyê? Ha. Kesa kîn ku norî qe? No, nivo kes norî. Ê we çir de kir mesela wela kona we te çû siftê ku we mal bar de kir dewr li wê dîtîna. Tê bîra te wê rûyê wîne pêş çavê xwe hela te wê rûyê kon de te we mal bar de kir hûn diçûn. Wela wê çir dikir qalê wê bike. We berê çir dikir, we kon vedigirt. Me kon vedigirt işte terke dewar hew me terke dewar diçêrand û kurkê me hûrûn diçûn ber pê diçûn ber giha. Erdê me li hûrûn me diçûyand qazanca xwe diçûyand. Me qazanc radikir û hingê em niva peyîz dadigerînê dihatin vir. Hûn çend mala wê dema? Ez sê meha me li hûrûnê. Sê mah? Sê giha çar meha giha sê meha işte em li wir bûn. Yanî la gorê çi hûn li yaylê diman ji be gorê avê bû ku giha teva de bû hûn tot. Giha teva dûr niva sarma dadiket. Ha sarma dadiket. Sarma dadiket em niva dadigerînê vira. Hey hûn totin gund. Erê dihatin gund. Li wê der hîn ew şinê we hene sekinî ne? No. Xera bûne. Kaş ge xera bû. Giha ter çiya terikandin. Hîn ku heye li derik heywanek mongak pezek. Ava li xaniye lokî min e. Manga xwe heye. Ha qura qura mongê ji hundir tê. Ha. Manga wî heway di manga keskî tune. Mongê wele mongê dê ez li vir me de qurê. Xana jî ê ê kê lokî vê yek jî ê lokî vê ne. Ha ê lokî vê ne. Hûn çi hevin xwe xoltê? Coyê hevin e coyê hevin. Ha hûn coyê hevin. Em coyê hevin. Erê mere ve birê hevin. Erê mere me birê hevin. Ha. Xoltê te çend dûlgir kirin keçik lawik? Sê keçik çor lawik. Emrî wan xweş be, bo Xizir hevalê wan be. Berxwedar. Xaltê gotinek te heye ji me re? Tişt tune. Tu ji gencê hin kar tiştek nayî. Hosiyeke te û goteke ji genca re tune. Ku bêgî genc li hev rind bin, nizam ji te vê bikin, vê mekin. Gotineke te heye? Ê rind in, ê rind in. Ê rind in, tu ji gencan re memnûn î? Ê rind in, ê rind in. Tornê te hene? Ê hene. Hene, tu ji wan re memnûn î? Ê. Gencê hin kon yê mînê yê berê ne, ne mînê însanê berê ne? Ê rind in, ê rind. Ê rind in? Ê rind in. Tu jê rozî yî? Ê rind in. Ev vay tornê min e. Ev jî tornê te ye? Yekî xweşik kurmancî zanî? Kurmancî zanî? Ez? No, torin. Zone yekek o zone. Ha, yekek o zoniye. Ê tu pêre kurmancî dayîn ki bira ji bîr neke. Ê îza tu bîr nekiriye. Ez tu pêre dayîn de kê? Ne deng dikim. Şorê kurmancî bike jê re. Tamam xaltî têm destê we. Mala we ava. Mala we ava Xizir hevalê we be. Hevala te we jî. Merheba. Merhaba. Nav te çi ye? Berken Elî. Berken Elî. Ez ji te re bêjim Elî. Tenê Elî bê min dibe? Erê. He tamam. Elî. Elî tu çi dikî? Navê gund wê çi bû ev gunda? Receb e. Receb. Gundê Receb e. Tu li vir î? Erê. Tu tim mala te li vir e? Erê. He. Tu li vir tu çend sal î ez berê we pirsim? 10 sal? Dev yek sal? Dav dav yek. Dav yek. He tu dev yek sal î. Tu terî mektebê? Erê. Tu terî çenda? Şeş. He şeş. Tu diçî şeşan. Tamam. Hevalê te hene li gund? Erê. Kî ne? Çend hevalê te hene? Çar. Çar hevalê te hene. Keçik in lawik in? Lawik. Lawik in. Hûn çi dilîzin li vir? Mesela êvarê hûn çi dikin li vir? Topê dilîzin. Topê dilîzin. Wekî din? Wekî. Hûn terin çiyê? No. Baxçe maxçe hûn terin? Erê. Hûn terin. Mesela Elî tu li mal car carna îş dikê? Tu çi îş dikê? Erê. Tu dişixulî? Erê. Mesela tu çi dikê ji min re wê bê? Bulaşixê top dikime. Tu bulaşixê dişû? Erê. Wekî din? Wekî nakim. Tu wekî din tiştekî nakî. Hîka mektew tune lê hovîn e mektew tune. Tu li malê heta êvarî li vir ji xwe re rûdeniye yan jî tu diçe li soqaxê ji xwe re dilîzê? Erê. Dilîzime, topê dilîzime, televîzyon seyr dikime, ramadime. Tu ji xwe re bol bol radimedî. Erê. Ka em hatin tu li vir çir dikir hînka em tu hatin tu li ku bûyî tu ji cem hevalê xwe tê? Na, televîzyon seyr dikim. Ha te televîzyon seyr dikir. Te çi got? Te got hin te got mêvan hatine ez derkevim. Erê. Ara te çirge wan va. Û ara we ya bi rind e? Rind e. Tu çi dikî bi xwangî xeve bi rengî xeve? Dilîzime îşte. Dilîzime wekî din tiştekî nakim. Tu tu abî tu yê girî tu yê piçûkî. Me ortanca me. Ha tu di ortê de yî. Yê piçûk xwanga te ye? Erê. Yê mezin abî ye? Erê. Elî tu kurmancî tu hez deyn dikî. Kurmanciyê berme de ha. Tamam. Tu ji kurmancî zimanê xwe hez dikî? Erê. Wele hîn be ha. Zimanê xwe hîn be ha pîrka te kurmancî deyn dikî her kes di malê de kurmancî deyn dikî. Erê. Hevalê te jî zanin kurmancî? Pir ne. Pir ne ne. Ê temam Elî ez te maç dikim ez çave te maç dikim xatirê te. Xalo çawa te xêr? Xêr bi silamet no xêr hatine nefa hatine. Nav xêre de bi xalo. Ez te nas kim nav te çi ye xalo? Mehmet Altınışık, Recep Köyü, Aksu Köyü. Xale Mehmet, tu her tim emrê te li vir e derbas bûye, tu ji vî gundî ye. Ez vî gundî yaşantiyê min vî gundî ye bugine qeder. Ê te li vî gundî emrê xwe çawa derbas kir, we çi dikir, we çi nakir û hînka çi dikin? Em li vî gundî hatine dunyayê yaşanti işte devam etti, uğraştı bugine qeder işte. Heta vê rûyê bi micadeleyekê, bi têkoşînekê hûn hatin. We çi diçand mesela hûn çi diçinin li vir dewara we ge çima li we li ser çi ye, berê li ser çi bû, hûn hînka çir dikin? Zemankî pez û dewar bû, dewarcılığı pir bû. Gittikçe dewarcılığı rabû taze ji en çok geçim. Çend keriyê pez hebûn berê? Keriyê pez çend bûn? Ke geşt min yetiştim da pênc kerepez li vî gundî derdiketin. Ji 80 malin herhal ev xonê gundê ve 80 malin. 80 mal ama. Da kerî derdiketin. Erê barê gund vir da pir bû millet hep çû derva. Çû derveyî welat ji vir. Tabii welat genç her ki rawin çûn derva. Gittikçe extiyar li vê derê man. Welat teng e. Eğer ki gî li vê derê teze nüfusê gundî me ki ter tune 1000 mal heye. Herê ki gişt werin 1000 mal zêdetir e. 1000 mal zêdetir e. Ê ancak yaşantı teze 70-80 mal ancak burada maye. Ev ji depremê de ya pirê çûn. Xerab bîne mal li vir li depremê. Depremê xonê kevra ter tune man. Hiç bir tane kalmadı. Yek kevra çêkirin xerab bûn. Erê gi xerab bûn. Ê dijî evet xasar bûna xelk xerab bûn. Fakat daw ek maril vê derê cenaze olarak vê derê daw ek cenaze derketin. Wala em çi bin sere ve sabe Xwedê xizir vê rûyê reş carek din nîne. İnşallah inşallah şande nîne. Ê tu hîn kaçir dekî xalo tu rûyê xwe ça tu çil derbas dikî. Taze yaşantıya me vira ay tek başına ama du torunê min hene. Ay wan va geçinmiş duruma. Çend sal ne torunê girin? Eki da şoseli eki hay soliye. De bave xwe deprem ben xeyda man. Ben onlarla yaşıyorum. Xwedê yani xizir sabrê bide te ez çi bêm xalo yani tiştek êşeke giran e êşeke giran e. Ya Xwedê em çi bikin ê Xwedê ser coriya. Xanî jî xerab bû. Du xanî me ew nek al vay jîrî ek jî vê derê hem ceyran aşû aşa ceyranê Aşa ceyranê aşa ceyranê û her xaniyê min xerab bû. Taze tişt Tu torinin ba emrê torinin te dirêj be çi bêm ba xweş be xalo. Meriv nikare tiştekî bêje. Tabii tabii tabii. İşte hayat böyle geçiyor. Xalo min got deprem bûye dilê te êşiye êşa giran hatiye ser te da. Di torine te mayne bila Xwedê xizir emrekî xweş e te de ki tu li ber wan bidiye. İnşallah inşallah. Xwedê şan emri vir şunda Xwedê şan emri min wan de heta işte hevneş gir bûne Xwedê comard e. Xwedê comerd e min. Divê deviya me rê bi dar be. Erê. Mala te ava xalo gotinek te heye? Ya sağ bin. Ya Tamam mala te ava. Axoniye min bikoye. Ha xonê te viraya tornê li vir li hendê te ne. İnca min lerê teze. Ez çi bêm ba xizir hevale te be ki tu li ber wan bidiye. İnşallah inşallah. Xatirê te xalo. Hakkı taviş min. Min ji hatina wa pê çavê me ne Xwedê pêxemberî wê rojê we yine wa em bîr nekirinê. Allah razı olsun. Em çi kin yan silavek me got em li we jî bidine tiştek ji dest me xwezilî derkete me bijar Pêxemberî we gey rojê we. Xizir ceme hemiyan roz bi xalo xatirê te. Amin. Hakkı taviş. Xaltê çaxa te xêr. Xêr selamet Tê çirgî tê ratî. Xêr hatiye şükür hatiye çirgî. Wela ez ê ratim nav xêrê de bî. Min got xaltê nav te çi ye ke nav te pirs kim? Nav te çi ye? Navke me? Navî te navî te. Nav me tam e. Tam. Xaltê tam e. Min got te van desta çîş kir, te çi kar kir qalê wê ji me re bike. Te tav taşî kir, te rist herî. Le me tan kir, me taşî kir, lê me kevon dijan, lê me tan xwale dikirin, lê me gid gid taze cemşanê turê kinco me dikirin. Turê kinco. Heqî ve durê me dikirin. Xaltê ve heqî ve desta de dûran. Heqî heqî çi ye? Heqî işte durê dikirin dûr, me çên dikir, durê dikirin dûr, em çûnê çê. Ve çi dikirin nav heqî ve yanî? İşte heqî kem bo min ser pê xwe. Ha, kum bavên ser omizê xwe? Me ve re do heqî. Ve çi nûn xwe dikira çi avê xwe? Du hêlê xwe hûn hêlek şûn de dişûyek pêş dihat, me dor da cê. Me turê kinco me kind hatin ber dişiştin, me kind dikirin me dor cê. Dil pê xwe dina dor cê. Me tur gi kind çên dikirin. Ê wela çê xaltê we de çi çi îş dikir la çê we çi kar dikir? Lê me dev dikiya işte çoluk top dikirin işte. Türkiye işte işe o. Monga dodotun pas dodotun işte. Mılkın meyl vara mekdora dodne no mılk do çune. İşte çok rındu. Tiyoy rind zavî hene zavî ox mox heye zavî. Hmm. Zavî erd heye erd. Hmm. Hûn li erdê çi diçînin? Hînko hûn çi diçînin? Tutun heye tutun. Tutuni ana, tutuni ana. O işte iso jo mazo biye. Wala wa el xwa o trina. Ha. Jora ava wa wa ve sapi poço xanot. Taza ge kana domla waftanak pe wafd. Xaltê gundî ve navxa kurmancı çi ye? Barê we çi digoje vir ro? Ma bara do rajawi. Hînko hûn çi dêne? Taza jo vispiye. Ava spî ye. Ha. Ta min got xaltê ta ça ta barê çi dî ta çi nadî barê da gotin yê barê zor bû. Barê zor e Ma hînko. na çorij di le ma pırşogız di le ma çing di le wala kurik min xwade dadon poştuna kam da nof kane kantuna kam le kane. İşte ma gırro çu taza maşallah keyfe xwad kana ama gıje na xwaş. Tê xweş don. Yani tê dê barê qitliği bû tişt tune bû lê lê rind bû. Ma çır kira me xweş bûne. Hînko tê her tiştî heye nexweşî heye. Taza ji wala awan gizova e gıje na xweş. Ha, hînko gişte tişt giştî zava gişt canê xwe nexweş Are dibî. wala. Xaltê te qalm dî te barê go qalm dî. Are ma qam di. Ma degal degaron mokine hew ma bedal mokine de xistin. İşte ma fosila dikirin ma fosila lê de xistin. İşte gehew. Tu zanî çi salê te çend tu salê xezanî? Hı? Tu salê xezanî tu çend salî? Kolê me. Na na salê te ha. Solê me qe heştê biye. 85. Are are. Ê. 85 bûne. Her Xwedê salixe bide te Xizir hevale te bi xaltê. Bar xudor be xwadel. Ramela te be. Xwadel ve rozi be xwada ve kem naka. Me got merhaba. Merhaba. Çaxa te xêr. Xêr selamet. Ez te hinekî nas kim abla nav te çi ye? Navê min Zakine. Sakine abla Sakine. Tu li gundê Ava Spî mala te li vir e. Ham li ber mala te rûniştîne li vir. Evet, erê. Ez tu li vir çir dikî, çir nakî, hayat çawa devam dike, jiyan çawa devam dike? Em vî gundî xwedê danê gir bûnî. He. Em zawicane çûnê Mêrsînê. Ez çûnê se salî wira winî. Nivaz kulfay dixwe bihatin vira me xwan çê kir. Tu berê li vir bû, tu bar kir çû Mêrsînê se salî. Vira gir bûm, zawicam, pêşe sala vir û hingê çû Mêrsînê. Tamam. Tu çûyî 23 salî li Mêrsînê mayî. Te çi qerar dayî tu hatî vir? Vir niva an merik rahatsız bû, xebta, a jî niva aktör bû. Ma em hene gunda xwe xonîk xwe çêkinê. Ma hat gunda xwe xonîk xwe çêkir û mêrkê min ji qeblî û du sê dehek salan virewinî mir. Ha, Xwedî rama xele bike, ew rametî bû. Kurkê me hene Mêrsînê hene Meletînê işte deriya keçiko min e. Ha, deriya keçika te li vir mala te ev jî mala te ye. Te ev xaniye çend sal ku çêkirî li vir? Meletê rûna 10 sal, tam 10 sal. 10 sal ku xan çêkirî. Lê ez dibînim depremê hinekî çatlama bûye. Depremê sa Qeliştiye. çatiye zirar daye, wek dî rind e. Tiyar hinekî qeliştîne çatiye. Sa çatiye zirar daye sağlam e, az hasar danî. Aşala xwînê me xira nake em gundî xwe biskinin, gundî xwe hez dikinê. Ew bakê em di gundî xwe. Gundî me rind e, avê xwe sor e, hewayê xwe temiz e. Miletê xwe rind e. Em qwîn em gundî xwe binê. Mere her ku derê me xwe Sakine abla mere tê vedigerê gundê xwe ser axê xwe. He he gundî Axê dew ko dew bava. Gundî me ba me cehennet e yani cehenneta xwe de bi me winga yani bi me winga. Cenneta te gund te ye. He cehenneta me gundî me. Wala bi rastî jî wekî cennete xwe bostan jî heye bağ box ev çi çi çandiye li Her vir? nav erdê xwe îsotê balcana tütün didin her şey yapıyoruz. Te çend menek te ev tişta çandiye? Ya dima tamam nayna mehek mehek zêtir. Girtiye kem zêde îsot û girtiye. Tabii tabii bana nava yaxında. He. Ê wek din te wexta ku tê zarok bûyî we li vir çi dikir we çi nakir? Em diçûnê bar terka em diçûnê çi nera me hewa evera diçûn bar kora ez diçûm bar pêz me heywanlık dikir me mala xwe da çi. He. Em bihara diçûnê peyze dihatin vira. Kamera girtî bû te bas kir te got min got berê îlac çê dikirin ji gîha te got herî dikirin. Çi çê dikirin? Mesela mırd mırd digotin. Dikin ove didan kurkî hûç sancûlamiş dûle didan kurka. Ew jinan ew giya zanî mêran zanî. Wala cina dizanî. Dot mirda. Tuan dikin ove dikin şîr sa kurka ve dikirin kurik sancûlamiş dûn didanî radûn. Wala jin baqil in her tiştekî çare dibînin. Xweza û jin yanî ji çiyan giya miya derman çêdikin. Her şey yapıyorlardı. Qatix top dikirin, toraq, rûn, tişt top dikirin, tanîn zivistanê dixwarin. Wala şina te xweş e. Ha çûçik li ser me çûçe çûçe hesa wan tê ye. Evet. Erê erê ê wala şina me rind e. Pir germ e mesela nava Semsûrê ewqas germ e lê em hatin vir hinekî hinik e batê. Hinik e hinik e se çar niha germ û pîs hat. Wek din hinik e. Germ her ciyek germ e. Wala Riha, Semsûr pir germ e lê şina we xweş e hinik e. Germa havînê kelekele di nava bajêr de nêsekinî. Doya mana birî min ora mey germa dimire. Ec car tane mey germa dimire. Mey damiş nayê vira. Vira çiye gundê me çiye. Avê me sor e, hewayê me temîz e. Î daha Xwedê em çi dixwazin? Xwedê va deprema da me ew jî îşte zirar da me ama gîne şükür Xwedê. Derbazî bê li vî gundî xanî jî xerabî ne. Tabî xanî xerabin mirin. İnsan mirine. Go blokê me pê re go go nêzîkî 10 kesan mirin her. Evet erê. Xwedê rama xwe li wan bike. Sağ olun sağ olun Xwedê be roja. Wê rojê derbazî bê careke din Xwedê we êşe nînî ser we da. Xwedê be roja şala cak dong yaşamış navne. Di nava gundê xwe wekî xweşik ha dar dora çiye bilind hêşinî. Gundê me rind e rind e. Tu dun meyvesi var îsal şewitiya. Tiş don geldi şewitiya. Cemidî yanî ji serma cemidî. Ew li her bajarekî bûne kem zêde derdora vir. Mardin sonuna doğru ha öyle oldu. Ê mala te ava wela tiştekî tu ji me re dibêjî heye gotinek te heye? Got sağ ol Xwedayê we razî be. Heq ji te jî razî be. Gundê xwe ji hez dikinê aşala gund me ji Xwedê me re bila. İnşallah ji we re bila hela hela. Ê hela hela giya re bila. Hela hela. Xizir hevalê we be xatirê te. Ê we we jî hadi Xwedê we razî be. Me got çaxa te xêr. Xêr bi selamet û bi xêr hatine, ser çavar hatine. Xêre dibin. Sax bin. Ez te nas kim di serî de navê te çi ye? Navê min Mihemed e, soy îsmê min Korkmaz e. Mihemed Mehmedê kedîn normalde. Üzerî Apoliye duyin. Mihemed Üzerî Apoliye duyin wira. Ava gundê me jî Axsu bere digotin Receb. İşte taze jî gundê me ayrılmış bû vir bû Axsu Receb jêr ma. Lê gune kurmancî ji vir re çi dêne? Ava spî. Kurmancî ava spî duyên erê. Ava spî ji ku navê xwe girtî? Gotin çiyayê jî spî ye. Çiyayê spî duyên ava spî zati var nihalê vir de tê dewamê vir weriya. Av şênê were destê vir navê kirina ava spî yani. Ev hemberê me çiyayê voy spî bi rastî navê vir çiyayê spî ye. Tabî tu bi sever ke de avê jariyê em duyênê tu avûn zati dünya de tune. Ava li ku ye li paş vî çiyayê ye. A ço paş çiyê de zêweş tê ke dihe pê neqas avşê biteq. Ew qas sar e. Ew qas hemîde yani. Hûn çi feyde ji wê avê de girin ke bipirsim e? Feyde milet herhangi bir hastalık nedeniyle ê darin ser yani. Ê darin Kesek nexweş bû terin ser avê. Evet evet. Dalak değişmiş bû a bû darin ser avê şevke ser dimînin. Dibê şîfa ye. Şîfa duyêne. Yani milet dare berê malê me diçûn wê derê. Diçûn ser vê avê. Tabii wextê ki me vê dere heywancılık dikirî em diçûnê ser ava ovna yani. Me mal dor nora xwe vîne wextna li wê dere dimanê. Gundê me çend mal in ev der? Gundê me normalde 85 mal bûn. İşte depremê şûnda 54 malê me xirab bûn. Di hev êk merê me lê mirin. Xanê jî işte yengil da çêdibin li jêr me re çêdibin. Va xanê jî işte giya bûn ê pênc mala lê giyayê avê xwe heyane. Derbazî bêje we re yanî serê we xweş be. Saxbê berxwedar bin. Gotin ku me bîst ku hin xanî çêkirine ji depremê re lê milet gotî ku em ji şinê xwe narin. Ji dûr in ew xanina. Dûr in dûr in vir çêkirine ne topraxê me de yê çêkirine. Ov li wir tune şinek çêkirinî jî mecbûr dikine duê wan e hen bîrmîrim artık miletê çi bi we jî nizame yanî. Yanî Hinek piştgirî dewletê daye lê xanî dûr çêkirine ji şina milet. Milet dibê em ji ser axa xwe narin. Miletê me ney roz yek here zatê. Yani vir sê çar kîlometre her çin were nav eraziyê xwe. E çin were vê derê tunê xwe rake, çin were sebzî xwe rake, çin her re were yani belkî êkî arbê xwe belkî çorûş tune. Ê çin her wî welatî were vir qezancê bike. Yanî artık. Ji milet re zamet dibe, ji ciyê wî bilivîne. Zamet pir e, zamet pir e yanî. Şûnêk min re her warê ji dûr e zaten. Ê çi bi wê nizam yanî songiya me bi Xwedê geştiye nizam yanî. Wela kesek ji naxwaz ji ciyê xwe bilive yanî ki her kesek bide şina cî di ciyê ku xaniyê me de çêkin em dixwazin li her derekê wisa ye. Doriye doriye li me ske vi çin salin du salê serdar hûrî deprem roriye hîn miletî konteyne de. Vê germe miletê konteyne de çin biskine. Hala ê hana hal nekşê belkî tê de îdare dikine ama ê ki 54 xwîn jî hekşîne milet hîn xwe li konteyne de vê germê. Wela germ e pir germ e milet heyf e yanî. Yani e çin yani zor e yani gerçek zor bê yani. Yani kem bê ki ev gundo dewarê xwe li ser çi ye geçimê xwe li ser çi ye tê ji me re bê çi diçînin. Garis maris hene li vir mesela jindî tûtûnê çi hene? Hayır bê tûtûn tiştine vir e. Gelê ra vî welatî tûtûn e. Hayvan hayvan hene yani? Hayvan tiştine. Hayvancılık dibêjin sewaltiyê ew tune. Bare de hew 20 sala ber vê hayvancılık hew ew jî yasax kirin. Çima yasax? Da geçsik ber bo çiyoy medan ser wana hayvan jî yasax kirin. Pez meze me me gi firotin işte hewê tûtûn e. Tûtûn jî vî rezdiye de gî xirawe pera noke artık Dert pir e yani. Dert pir e yani millet nava zor bi yani gerçek geçim zor biye. Yani dağ geçisi te got berdan çawa di çi tu nîbû ez wê nizanim te. Tabii tabii va çiyoy me teze en az tune belki hezar dağ geçse. Kê yani anîn li Tabii devlet tarafından bırakıldı. Çima devletê ew anîn vir? Ya işte beri virdan pej li mekin yasax. Ji dereke dîn anîn vir. Tabii tabii der û ber ve çiyona don teze per bûn zaten ve kalem daha sola ber ve bir sola ber ve bunu ber teze per bê têne tütün jî dixwine onco dixwine tiştek naxwe tune zirarê millet dikine. Zirarê dede milletin. Fayda ke wan ji we re heye? Ay fayda xwe me tune zaten de mezerê me min rorîn belkî me mezer diyor. Xel erdvera piştî wir millet derê ber. Ser kêfir ne qazanc ne ne Ya ew biz ez nizanim lê bixwe. Ki te got ki bizin min got yani belkî şîre wan hebe karka wan hebe. Hayır hayır hayır. Da geykan normal geykan hey geyk dedikler yani pejman çim budur işte ê sêven zirarê ji millet dikine tütünê millet dixwine gêris be gêris dixwine onca dixwine. Yani belkî lazim e ki dûr va bihêliştana li nêzî gund nehêştana. Ya işte berdoyne. Em ne li hemberî heywanan jî wan jî gune ya lê belkî ki dûr bihêliştana baş dibû rind dibû. Hayvan jî yaşantı xwe heq de ama zirarê dikine yani zirarê dikine. Dikevin baxça. Ta kemla baxça tütüna dixwine gorsa dixwine tüş jî nexwin tune zaten. Mila destê wî li bere şevro yani. Tiştek talan dibe. Tabii tabii talan de xeyosa hayvana karşı değiliz yani. Em ne li hemberî diyê zindiyê dînin lê ki zirar da baxçe mesela car carna di malekê de hem mirîşk hem baxçe nabe. Wan jî Zirar dike, ha zirar dike tabii. Bu mirişki ne tip xwe dike îsot dixwe berdi. Bocan dixwe. Zirar dike pazî geyik bûn şunu daha zêde adoye. Yani zirarê millet dikine yani. Tim li gund bû tu qe ji vir bar kir çi? Vallahi az şum az emeklim ben yani doğrusu. Emekli ama tu hatiye til dîn kol gundê. Ay verim tabii tabii. Xizir emrekî xweş bide ve mala we ava. Berxudar bin, mijî war bin. Xatirê we. Çavê me ne sağ bin berxudar bin. Ne Ez bêm merhaba ji te re. Merhaba. Çaxa te xêr. Xêr selamet. Ez te nas kim di sêr de nav te çi ye? Navê min Sultan e. He Sultan, abla Sultan, xaltiya Sultan. Tu hên gencî ez navê min xaltiya ez bim abla. Abla Sultan, tu çi îştekî li gund tu çi li gundê Recawê mala te li vir e? Erê mala min li vir e. Hûn ê çi ve meşgul in? Hûn li vir çi dikin? Heyat çawa devam dike? Em ê tûtûn dikin, hêşta em ê pîzava dikin. Wek de em ê çi bikin tişt nakin wek de. Tûtûn e çirgin îsal tûtûn çir Tûtûn wela ê normal in. Siftê xirab bûn em ê taze normal. Ki xirab bûn hûn carekê wan tûtûna hel dikin? Em hel dikin cok de dadin. Dewê yanê di hovînekê de du car û sê car. Erê ê diwe. Ê te wekî din got pîzav hene. Pîzav zivistanê re? No pîzav zivistanê me taze rakirin işte. Ha hel kirin. Me hel kirin. Wekî din patata tune? Tişt dima tune vira. Pîvaza ser senê ku hûn li malê bixwine tenê yan jî hûn difiroşin? Em difiroşin ki zêde bûn em difiroşin jî. Îsal hene? Yê işte. Çend mesela torbe ne kîlo ne? Kîlo mêreke bifiroşin 2 kîlo mêreke ancak em 20 kîlo bifiroşin. Ancak 20 kîlo bifiroşî. Ev jî pir nine. Kîlo pîvaza çi ye? Kîlo pîzavê sixet. Sixetiye. Ê zametî pîvaza çi ye mesela hûn îlacê gubre ji wê re lazim e? Erê, em îlac dikinê, gubre jî dikinê, av didinê. Hûn berê toximê pîvaza bi xwe de çînin dibê qisqe, qisqeyê piçûk. Hûn li vir bi xwe çêdikin? Em vir xwe çêdikin. Hûn ji bajêr qisqa nayînin? No, em ê xwe çêdikinê. Kengê meha meha kîjan zivistanê hûn diçinin biharê yanî? Em ê biharê diçinî. Meha edarê yanî martê de? Merdê de. Merdê de diçinî işte teze jî radikinî. Çiqas mesela ew toxima dibe qisqe de çend rojan de? Solkê de. Ha, salekê hûn ê wî toximî dikin qisqe, sala duduyan? Dikin pîzav. Av zêde lazim e ji pîzava re? Tabi em her ro av didinê. Her ro. Rokê av nayê dortin dur em av didinê. Hişk dibe yanî? Ê hişk nayê işte pîzav va pîzavne qişlix in lê. Ave heltînin. Ê jin ji jindî tûtûnê û pîzava tiştekî din heye dar mar? Na dar e işte dar îsal meywe giz zate şewitî çû tune. Çi hebû mesela ki neşewitiya me hînka çi bixwara? A gûz hewin hermê hewin wek di tişt tune. Goz û hurmê ew jî şewitî. Salê têne pêşiyê me ew yê bibine yan jî dîsa şewitî berdewam kir? Welleh bel nake dîsa don were dîsa bişewit. Lê kem bê ki sala pêşiyê me xweş derbas bû germ bibe darê dîsa çîçek bide dîsa meyve bide. Ê bide ê bide ema ki dîsa ki qiş lê neke. Çetin derbas bibe. Çetin derbas bibe dîsa dişewite. Erê. Tu zivistanê li vir çi îş dikî? Li vir zivistanê çi heye mesela? Tu tişt tune zivistanê. Ne manga heye tişt tune. He, havînê hûn ê çi ku çi kir hûn ê zivistanê rûdê nû wan dixwin. Erê. Gundî me gundekî gir e? Gund gir e ama deprem lê bû gund me gî xirabî ye. He, depremê li vir xist. He, depremê li vir xist. Çend xanî xerab bûn tu zanî? Xanî pir xirab bûn. 54 xanî xirab bûn ê vê re çêdikine. Oy. Derbazî bî xanî xerab bîne lê can man neçû înşallah. Bale dehew didi a li zikî gund de çûn. Di vir de însan mirin? Erê. Ser we xweş be. Xwedê wê acî carek dîn nedibe. Ê mala te ava, me te ji riya te kirî qisira me nenêre. Me got merheba ji te re. Merheba wan bi xêr hatine welatê me û ser çava hatine ser serê hatine. Vira ava spî ye. Yanê li cêlika diwîn cêlika qeza me ye vira ava spî gundê me ye. Di serî de em te nas kin. Herî rast e tu hunermendekî, tu ji hunermendekî ji gundê ava spî yî. Tu Heşîm î, Heşîm Toxdemir. Em zanin temaşevanên me te nas dikin lê em kurtasî te nas bikin dîsa tu kî yî, tu çi kar dikî? İşte Haşim Gülistan Tokdemir em derketine, keçik qîz û bav em tev derketinê. Hevalên me belkî vê bizanin. Em jî li yûreselê xwe derketinê, kulturê gore derketinê, kurmanc bi zimanê xwe derketinê. A em ji vê pir dilxweş dibinî. A vir welatê me ye, deprem em pir xirab kirinê. Wê avayî jî hûn hatine vira, hûn ser serê me hatine, ser çavê me hatine, Gulistan ne li vir e, bira kes hevalê me qusirê mêz nekin. Ye pirs kin ê bên ko Gulistan li ku ye? Ne li vir e Gulistan, ne li vir e Gulistan li Dêrsimê. Erê em ji vir de Gulistanê jî silav kin. Belê belê çunke ev çiye xezûranê xwe. Erê em silavê xwe germ ji wê re bişînin. Dişînî. Hefte ber vê vire û ku min bat ana hefte ber vê vire û vî heftê çû Dêrsimê. Wele şansa me tune bûye. Em leqayê hevala jin vatana ew jî xweş dibû lê şansa me tune bûye. Dîsa jî wisa ser ser çava hatine. Ser serê te ser çavê te nîşe. Strankê bînî. Ku hûn hatin welatê Haşîm Toxdemîr ke eger stran wî jî gunda din ser cemik nawa. Nabe. Wele me got ev gundê te ye tu karekî xweş yanî qîmet dikê hunera te kurdî li ser zimanê me ye tu keçika te ji ber ve me got em yanî em stranekê ji te bigirin bila reng bide ve bernameya me li Ava Spî. Her roz dilim. Mirim hero mirin li Kobaniyê meri kuştin. Hero zulm hero mirin li Kobaniyê meri kuştin. Xortê Kurda teva kirin li Şengalê meri kuştin. Xortê Kurda teva kirin li Şengalê meri kuştin. Meri kuştin, meri kuştin li Meraşê meri kuştin. Meri kuştin, meri kuştin li Sîvazê meri kuştin. Ar kirine dilê me û cinazê me li erdê hiştin. Ar kirine mala me û cinazê me bi xwînê şiştin. Nizane Erebî Tirkî qurşun kirin gijî berkî. Nizane Erebî Tirkî qurşun kirin gijî berkî. Teva derdî giran çirkî li Efrînê me rê kuştin. Teva derdî giran çirkî li Efrînê me rê kuştin. Me rê kuştin, me rê kuştin li Minbîçê me rê kuştin. Me rê kuştin, me rê kuştin li Laskiyê me rê kuştin. Ar berdane dilê me û cinazê me li erdê hiştin. Ar berdane canê me û cinazê me bi xwînê şiştin. Terk dikine orgê kola heval mane li du hevala. Terk dikine orgê kola heval mane li du hevala. Elwa rabê me çend cara li Kurdistanê me rê kuştin. Elwa rabê me çend cara li Rojava me rê kuştin. Me rê kuştin, me rê kuştin, çiyay bê zarê me rê kuştin. Me rê kuştin, me rê kuştin, li Enqerê me rê kuştin. Ar berdane canê me û xwîna me li erdê hiştin. Ar berdane dilê me û cinazê me bi xwînê şiştin. Ey saeta te xweş, mala te ava. Em çi bikin em Kurd her tim êşa xwe tînin ziman bi stranan. Em hêvîdar in ku rûyê xweş werin em kulamê şohiyê bêjin êdî yê kulamê şînê em nebêjin. Em gotinên te dawî bigirin em bernameya xwe bigirin. Gotinek te ji me re heye? Gotina min we re li we re spas dikim li gelekî ê ku we difikirin li dinyayê peva re vira silav û merhebê xwe dişînim. Haşim û Gulîstan Tokdemîr bi navê xwe. Ema Gulîstan Fırtına bira qusirê mêz nekin. Çunkî zemansız bin hatin xewera me ji li hev tune û li me re jî înşallah serkeftin. Serkeftin. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyeke dîne Nûrhaqê. Îro em li ku bûn? Îro em li bajarê Semsûrê li gundê Ava Sipî bûn. Bi rastî vî gundî avek xwe sipî hebûye. Ji wî wî avê navê xwe girtiye. Çiyakî xwe spî jî heye li aliya me çepê. Çiyakî bilindî spî ye. Av jî avek sar e me ew jî dît xweş bû av. Gund di nava çiyan de xweş e. Dewara xwe tûtûn e li ser tûtûnê ye. Sewaltî ewqas zêde tune. Berî yayle hebûne zozan hebûne lê niha tune. Mixabin vir jî vî gundî jî bandora xwe ji Erdhêjê girtiye li vir jî can jî çûne. Ê em hêvîdar in ku êdî li vê erdnîgariya Kurdistanê tiştê xweş em bijîn, em stranê bi şîn nebêjin, yê dilxweşiyê, yê kêf, yê dîlanê em bêjin. Gotinên min ev in, heta bernameyeke dîn bimînin di xêr û xweşiyê de, dem baş, silav û rêz.